Belê, diçim Qamişlo ji cihê serxweşiya hunermend Seîd Yûsif, Zoro Yûsif, kurê Seîd Yûsif bi xwe jî hunermend e û ji xwe Seîd Yûsif bi navê bavê Zoro jî dihat naskirin. Zoro serê we sax be berî her tiştî bi rastî qet min nedixwest ku ez xebera wefata Seîd Yûsif bidim dema tu li Îstanbulê bûyî min bi te re telefon kir hîn me dixwest em gelek tiştan li gel Seîd Yûsif çê bikin lê çi heyf cenazeyê Seîd Yûsif vegeriya Qamişlo dixwazim bizanibim ev şîn çiqasî berdewam dike û di hevpeyvîneke xwe de bavê Zoro Seîd Yûsif dibêje ku zarokên min wê şopa min berdewam bikin. Hûn ê bikaribin bi rastî Wî barê Seîd Yûsif hilgirin û bibin serî? Kekê Dilbixwîn ez spasiya te dikim. Bi rastî wek min jî dixwest ez goti tib tib taybet televîzyona Rûdaw hîn Seîd Yûsif li jiyan we tiştek pê re li jiyanê we tiştek pê re kiribe hevpeyvînek ser ya arşîvek wilo Dewlemend we çêkira lê mixabin xem nake. Ez jî ez jî ez jî xemgîn im lê bi rastî heke bavê min gotibe wê zarokê min wê bar hilînin ez kes nikare barê Seîd Yûsif hilîne. Em ne nuqtakin ji behra mamoste Seîd. Yani em em ê em ê her wê dibistanê berdewam bikin lê lê heta ji me bê tiştê ji me tê lê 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 yekê wek Seîd Yûsif Ti dubare nabe, dubare nabe di dinyayê de. Yani ez ez Xwedê Xwedê ew mewhîba, ew arezûa meselen şi'rê nedaye min. Xwedê ew mewhîba dengbêjî wek wî nedaye min. Ew edaa xurt wek a wî nede mustehîl e yanî. Yanî Seîd Yûsif Xwedê jê hez dikir. Xwedê jê hez kir û ev ev qa tiştê wilo baş û ev sîfat hemû danê. Xweşikbûn û helbestvanê, stranê, awazdaner, mîrê biziqê yanî xwedî exlaq, xwedî wilo. Yanî ême ez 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 xwe xwe wî dibînim simbolek ji xwe re û em ez pê serbilind im heta ku ez sax em malbata Seîd Yûsif em bavê xwe serbilind in. Zoro bavê xwe hûn bi bavê xwe serbilind in. Hemû Kurd bi bavê te serbilind in bi rastî. Bavekî çawa bû Seîd Yûsif? Belê. Kekê Dilbixwîn yeqîn bike ji Xwedê, yeqîn bike. Ti carî, ti carî em nehisiyane di malê de ku wek bav e. Bira ye, heval e, yanî heta xwişkê min îro, îro, ev îro çend roj dibêjin ku wek, wek zaroka delalî di malê de. Yanî, yanî wek zaroka me yî delalî. Hingî, hingî me jê hez dikir, hingî civata wî xweş bû, henek dikir, henekî xwe bi xwe dikir. Meselen wilo yanî nedişt em xengîn bibin, yanî nedişt em aciz bibin. Nedişte meselen em rabin hev wilo wilo yanî bi merd sekinî şîret li me dikirin heta niha jî şîret li me dikirin digot haş xwe hebin min navê xwe bi xwêdana xwe bi keda xwe bi hunera xwe ava kiriye ez heta ez gihame vê astê min ne ne perê xwe ne milk û emlakê xwe ne ne bi eşîra xwe ne bibûr ne kesî pişta min negirtiye min min xwe kir Seîd Yûsif ez hêvî dikim Hûn wek zarokên min, wek malbata min hûn vî navî biparêzin, haş xwe hebin û yanî ev wesiyeta wî bû. Tim ji me re digot yanî. Dixwest hûn wî li Qamişlo veşêrin. Şaş yanî. Dixwest wî li ser daxwaza wî hûn we ew li Qamişlo veşart. Kekê Dilbixwîn, Seîd Yûsif gotinek wî heye. Dibêje dibê dibê Qamişlo ez nadim bi Mekkeyê. Dibê hega hega misilman diçin wî kevirê reş her salê carekê dirin ê me heca me heca me Qamişlo ye. Ez ez li Qedûrbek ji dayik bûme li Qamişlo û ez wesiyeta wî ew bû li goristana Qedûrbek û li Qamişlo bê veşartin. Belê. Ti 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 Jiyana wî bê Qamişlo tune bû. Kekê Zoro, tu berhemên wî ku hîn nehatine belavkirin li cem we hene ji ber ku min di vîdeoya de dît berî ku rehmetî biçe ji bo dermankirinê wî bibin Îstanbulê hevalên me hinek yanî hinek tişt pê re çêkirin li Qamişlo. Kutubxaneyeke Pirtûkxaneyeke gelekî ciwan ya malê de hebû. Yanî bi rastî Seîd Yûsif gelekî bi rêk û pêk bû. Gentleman bû. Şîk bû, tim pak bû, temîz bû, cil û bergên wî yanî kesekî bi rastî gel gelekî mirov hez dikir. Lê temaşe bike ji xwe min carekê dîtibû li li Almanya ez ne şaş bim 93 bû 94 bû yanî te hez dikir li gel rûnî û biaxivî sohbeta wî xweş bû. Tişt ti berhemên wî yên ku nehatine çapkirin, belavkirin hene? Birayê Dilbixwîn yeqîn bik teban înşallah di pêşerojê de pêşerojê de jî wê ev tişt bêne diyarkirin. Yanî belkî belkî têra têra 7-8 dîwana helbest helbestê stranê ê ku hîn negotine ê ku hîn awaz awazê wa awaz ji wa re dananîne li cem me hene. Li Qamişlo heye, li Bêrûdê heye, li ba min li Elmanya heye û li Stenbolê cem mala xwe min. Yanî diçû ku dinivîsî. Xwe vala yanî xwe vala nedişt wextê xwe bi tiştê vala derbas nedikir. Yanî yanî karî bi di rojê de sê çar helbesta wilo bi rehetî wilo deynê. Yanî wextê xwe vala derbas nedikir. Înşaellah û Xwedê taqetê bidê me û hûn jî piştgiriya me bikin û milet jî piştgiriya me bike em ê karibin wa berhema yanî li gorî taqeta xwe ez ez ji xwe bawer im ji alî awaza awaz ez awaz awazdanerekî baş im ez hêvî dikim ez ê ez ê awazin baş bidim wan helbesta û înşaellah ez ê bi alîkariya we alîkariya dezgehên we ez ê ez ê tomar bikim. Seîd Yûsif hêja ye Zoro yanî hêja ye mirov ji bo wî hemû tiştî bike wî ji ber ku bêhtirî 50 salî ji Kurdan re stran gotin yanî min min hinekî lêkolîn ser çêkir yekemîn kes bûye ku ji biziq ji Yonanê li dikanekê dîtiye biziq biriye Rojavayê Kurdistanê xizmeteke gelekî mezin kiriye careke din serê we sax be û bi hêviya ku heta dawiyê tu şopa wî bajoyî û Seîd Yûsif tu caran ji bîr neçe. Tiştek hê dixwazî bêjî gotina dawiyê? Gotinek me heye, gotinek me heye qurban. A gotina dawî yanî divê ez vê ji bîr nekim û heta em em li jiyanê bin ez û malbata xwe em vê ji bîr nakin. Em spasiya çi kesê ku me re alîkar bû lê bi taybet bi taybet em spasiya cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Berêz Nêçîrvan Barzanî dikin. Gelekî spas Zoro Yûsif kurê hunermendê navdar yê koçkirî Seîd Yûsif ji Qamişlo mîvanê min bûyî.